Du kurêd merivekî hebûn. Yê biçûk gote bavê xwe, Bavo, ji hebûka xwe çi ku para min dikeve, bide min. Û ewî wana re hebûk para vekir. Pey çend roja re kurê biçûk her tiştê xwe top kir çû weletekî dûr. Li wir ewî emrê tolkê derbas kir. Hemû hebûka xwe pûç kir. Û gava tiştek dêst de nema, wî welatî de jî bû xelayeke mezin û ew kete halekî giran. Çû xwe li bajarvanekî wî welatî girt û ewî ew şande kewşên ber beraza. Ew hewce bû ku zikê xwe bi wan xirnûfêd ku beraza dixwar têr bikira, lê kesekî ew jî nedida wî. Lê gava ew ser hişê xwe de hat, got, Çiqas pale mala bavê min de hene, ku nan dixwin û ber wan dimîne, lê ez vira birçîna dimirim. Ez rabim herme cem bavê xwe û wî re bêjim, Bavo, min ber te û ezmên gune kir. Ez êdî ne hêjayê kurtiya te me. Tenê mîna palekî xwe min qebûl ke. Û rabû hate cem bavê xwe. Lê gava hê dûr va bavê ew dît, dilê wî ser şewitî, ber bi wî bezî, ew hemêz kir û ramûsa. Kur jê re got, Bavo, min ber te û ezmên gune kir. Ez êdî ne hêjayê kurtiya te me. Lê bavê xulamê xwe re got, Zû bikin, çoxê lapî rind bînin lêkin, gustîlê têkne tiliyê û sola jî bikine niga. Canegayê dermalîkirî bînin, serjêkin em bixwin û şa bin. Çimkî ev kurê min mirî bû, sax bû, hindabûyî bû, hate dîtinê. Û dest bi şayê kirin. Wî çaxî kurê wî yê mezin li kewşên bû. Gava hat nêzîkî malê bû, dengê stran û reqasê bihîst. Ewî gazî ji xulama yekî kir û jê pirsî, Ev çi hewal e? Xulêm wî re got, Birê te hatiye. Bavê te canegayê dermalîkirî serjê kiriye, çimkî ew sax û silamet vegeriyaye. Bira hêrs ket û nexwest ku here hundir. Bav derkete derva, lava wî kir. Ewî li bavê xwe vegerand û got, Eva miqdarê çend salan e ku ez te re xulamtiyê dikim û ji gura te qet derneketime. Te qet karek jî nedaye min ku min tevî heval hogirêd xwe kêf bikira. Lê gava ew kurê te yî ku hebûka te bir, tevî qava pûç kir hat, te bona wî canegayê dermalîkirî serjê kir. Bavê jê re got. Law, tu hergav tevî min î û hemû hebûka min ya te ye. Gerekê em eşq û şa bûna, çimkî ev birê te mirî bû, sax bû û undabûyî bû, hate dîtinê.